Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan o piştî demekê li ser kampaniya girtin û binçavkirina jimareka parlamentoyên HDP di pêşiya wan de Selahedîn Demirtaş ew yek bi tawana nêzîkbûn û propaganda ji PKK re. Erdogan doz ji welatên Ewropa kir da piştgiriye bo Ankarayê lê dijî PKK pêşkêş bikin. Erdogan di civîna dawî ya NATO-yê de nameyek rê kir û têde bang li Yekîtiya Ewropa kir. Da got li aliyê Enqerayê bisekine û piştgiriya wê di şerê PKK de bike. Her wiha doz kir guhin welatên Ewropî naxwazin PKK weke rêxistineke terorîst nîşan bikin. Nexwasim û li gorî gotina Erdogan got endamên PKK bi azadî kar û tevgerê li welatên Ewropayê dikin. Ji ber vê yekê Erdogan doz kir got di vê piştgiriya Tirkiye bi hemû awayan li dijî rêxistinên terorîst bê kirin. Serokkomarê Tirkiye di nameya xwe de bi gev got got hemû aliyên got naxwazin PKK bi terorê nîşan bidin, dê nêzîk an dereng derbeyên giran bixwin û li ser helwesta xwe ya niha poşman bibin. Û destnîşan kir got endamên PKK wêneyên serokê xwe di nava Parlamana Ewropî de hildidin. Ev gotinên Erdogan ên tûj hatin piştî goberiya demekê Parlamana Belcîkî diyar kiribû got Belcîka naxwaze Partiya Karkerên Kurdistanê PKK weke rêxistineke terorîst nîşan bide û ew yek bû cihê giraniyê li ba Ankara nexwasim li ba serokkomarê wê Recep Tayyip Erdogan.